Ji bernameya pêşbirka Dirbêsiyê careke din em li guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM vegeriyan bi xelekeke nû her wiha bi pirsê nû. Niha jî em daketin nava kolanê bajarê Dirbêsiyê da ku em pirsê pêşbirkê ji wan bikin. Dema te xweş bi xalo. Merheba, ehle ve sehlen. Xêr bê, çava? Çawa ye rewşa te çi ye? Walla baş, elhamdülillah. Xwedê bike. Em destpêkê te nas bikin. Ez bavê Hewas im, ji gundê Tilkember im. Ser çava xalo. Berê te li ku yî niha tê her ku? Ana zer sûkê. Karê te heye? Karê min tune, zilam îxtiyar bû, min ne kar ji min lazim, ne ne vê. Wele ji xwe re her Bes ez dixwazim xweşiyê hebû hew. Xwedê selametiyê bide. Sersaxî ji şehîda re bê û ji alê şehîda re bê û ji spasiya şehîda Belê. şehîda dikim. Belê ji xwe niha em ê pirsa xwe ji te bikin. Pirsa me dibêje Mam Zekî Şengalî kengî şehîd kir? Welleh nizanim. Nas nake. Na bi Xwedê. Saet xweş. Ser çava ehle û sehla. Dema te xweş bi xalê. A te jî gelekî xweş be tu sax be. Çawa yî rewşa te çilo ye? Baş elhamdulillah hûn sax bin Xwedê we bisirîne. Sax bi Rebî. Destpêkê min te nas bikin. Ez ji Eladîn Muhemed Saleh ji mala Elî kom. Ser çava xalo. Pirsek me heye em pirsa xwe ji te bikin. Kê gula yekemîn ji bona pêngava 15 tebaxê avêt? Gula yekemîn 15 tebaxê ne serok. Na. Ekîd. Nayê bîra te xalo? Welleh nayê bîra min. Min got belkî wilo bi yanî îhtîqada min ez nizanim. Ji xwe min spasiyê te dikim xalo. Saet xweş be. Ez çavê min alo sal. Dema te xweş bi yadê. Ehlen û sehlen ser çava yadê. Çawa yî rewşa te çilo ye? Welleh tu sax bi Xwedê we bê elhemdillah. Xwedê bike. Em destpêkê navê te nas bikin. Carêzan. Çava Carêzan. Ji xwe pirsek me heye. Pirsa me dibêje kê gula yekemîn ji bona pêngava 15 Tebaxê avêt? Bi wele bersiva me ez dibêm Şehîd Egîdê. Teqez dike? Eh. Ji xwe yadê tu me re bi ser ket. Ji bona te em ji te re dibêjin pîroz be. Sax be. Carek din pîroz be. Sax be Rebî Xwedê we bihêle û Xwedê we biyesirîn înşellah. Dema te xweş be. Ser çavê me ehle û sehle sax bi rehme li dê û bavê te be. Sax be. Destpêkê min te nas bikim. Brahîm Sado. Ser çava. Ji xwe niha pêşbirk e. Em ê pirsekê ji te bikin. Pirsa me dibêje Çiyayê Bagokê li kû de dikeve? Çiyayê Bagokê? Nas nake li kû de dikeve? Na. Ne li Bakur vê de. Za ez pirsê ji te dikim. Li kû derê dikeve? Li vê de dikeve. Tu dibêjî li Rojava. Biborîn ji xwe şaş e. Saet xweş. Ser çavê me ehle û sehle. Dema te xweş bi xalo. Ehlen ser çava, al û salen. Çawa yî rewşa te çilo ye? Wela elhemdulillah baş e elhemdulillah. Xwedê bike. Em destpêkê te nas bikin. Ez navê min Zekî, Zekî Hesen, ji Serê Kaniyê ne. Ser çava xalo. Pirsek me heye, em ê pirsa xweş te bikin. Pirsa min dibêje Mam Zekî Şengalî kengî şehîd ket? Yani kîja rojê bi zebt yani? Dîroka wê. Ê Xwedê Ez em sayî Çînê, ya nizam kîja rojê ez nizanim. He? Sala berê. Ya eywa ê Xwedê. Ez am li Şingalê şehîd ket ha çika xwe çêkir, qeweta xwe çêkir li Şingalê û li wir şehîd ket. Îca bi zebit ez nizan kîja rojê ez nizanim. Dîrokayê nayê bîra te? Xwedê nayê bîra min. Bi rastî te bibêjim erê wellahî. Tamam xalo saet xweş be. Ser çavê min al û sal. Dema te xweş be. Dema we jî xweş be ser çava li selan. Çawa yî rewşa te çilo? Baş in hûn baş bin em baş in spas. Baş in gelekî spas. Destpêkê em te nas. Nisrîn Elî ji bajarê Dirbêsiyê. Ser çava ji xwe niha jî pirsek me heye em ê pirsa xweş te bikin. Pirsa min dibêje Mam Zekî Şengalî kengî şehîd ket? 2018 15 tebaxê şehîd ket. Ji xwe hemû şehîda bi bîr tînin Mam Zekî jî bi bîr tînin. Tê bersiva xwe teqez dike? E. Ji xwe em ji bona te dibêjin pîroz be tu bi me re bi ser ket. Careke din pîroz be û saet xweş. Sax be spas. Guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM ji xwe li vê derahanê jî gera me li bajêr bi dawî dibe. Em ê niha pirsê xwe li kêlek wê bersivê jî ji we re diyar bikin. Pirsa min yekemîn digot, Kê gulaya yekemîn ya pêngava 15 Tebaxê avêt, ji xwe ew fermandar Egîd bû. Gê di sala 1984 an de li Bakurê Kurdistanê bajarê Sêrtê, navçeya Dihê û bajarê Colemêrgê navçeya Cimzînanê pêngava 15 Tebaxê hate destpêkirin. Gê pêngava 15 Tebaxê dikeve 41mîn salvegera xwe de berxwedan veguherand şoreşa serhildanê, her wiha şoreşa hişmendî û çekdariyê. Bi pêşengtiya Fermandar Egîd yekemîn guleya ji bo pêngava 15 Tebaxê hate avêtin. Pirsa menî duyemîn jî digot Mam Zekî kengî şehîd ket? Ji xwe ew dê 15 Tebaxa 2018 de şehîd ket. Pirsa menî sêyemîn jî digot Çiyayê Bagokê li ku derê dikeve? Ji xwe ew li Bakurê Kurdistanê dikeve. Guhdar û şopînerê me li vir bûn pirsê me him jî me bersiva wê jî ragihand. Li vê dirahanê jî em ji wir dibêjin bi xatirê we.